herin cem Birêz Sîraç Çelîk ku ew niha platformek hatiye damezrandin ji bo krîza erdhejê û bo bersiva krîza erdhejê li Amedê. Kekî Sîraç dem baş em dizanin li bajarê we ew erdhej ya herî mezin bûye û zirara herî mezin gihandiye. Em dixwazin yanî we saziyên xwecihî platformek damezrandiye niha Hewce hewcehiya we pitir bi çi ye û çawa serederiyê bi vê bi vê krîza mezin re dikin? Kekî Siraj dengê min tê? Deng tê, dengê min jî tê. Belê dengê te tê fermo, ez hêvîdarim dengê te safî be, piçkê ne safî ye bes fermo. Me vê erdhêjayiyê de ê ku jiyana xwe dest dan û ê ji wan re em ji malbatê re û ji gelê me teva re em sersaxî dixwazin û ê ku mane birîndar in jî em şîfa dixwazin ji wan re û em xemgîn in jî gelkî xemgîn in. Em serî de viya bînin ziman lê ez bêjim li Amedê Va serê sibê tofanekî herî mezin bû û saet çara 17 20 deqe derbas dibû dest pê kir erdhêjayekî herî mezin bû. Însan va gelê me tev di derketin kuçan, soqaqan. Ewsa jî berdewam kir. Ana hijmar jî tên ba me yanî em dizanin va çapemenî jî rê dide ji xwe. Serokwezîr jî bi xwe jî got, lê belê di wê kelecanê de Kekê Sîrac, dengê te tê birîn, dengê te qut dibe, yanî gotina te nayê fêhmkirin bi daxwaza lêborînê. Em bi me re bimîne, ez hêvîdar im hevkarên me li rexê dî li stûdiyê li derhênanê bikaribin dengî saf bikin ji bo em bikarin ji gotinên te tê bigehin tu peyamê xwe bigehînî em bizanin ka li wir çi çê dibe. Lê Ozlem yanî Ev saziyên ku hatine damezrandin ku li gora hûn dişopînin yanî heya çendê wê alîkarî zû zû bigehin wan ê karibin bi taybetî jî mesela ku xelkê ji bin wan avahiya derxin. Belê Dexîl, gora saetek berê Rêxistina Saxlemiya Cîhanî daxuyaniyek da li ser xebatên û rewşa herî dawî ya li herêmên erdhêjê û mixabin got ku Ew gelek bi fîkar in ji ber ku xebatên rizgarkirinê ne baş e û ne qenc e. Her wiha ew fîkar in ji ber ku li ji gelek hereman ti agahî nikarin bigirin. Bi taybet jî li heremên gundewarî yên li Semsûrê û li Meletî û hin heremên din. Lê Rêxistina Saxlemiya Cîhanî Hûrguliyên pirtir neda, em jî di li herêmên bi çavkaniyên xwe di têkiliyê de ne. Her wiha Yekitiya Ewropa jî hişyariyek da, tevî ku tîmên rizgarkirinê yên navneteweyî dikevin ketine rê jî hem Yekitiya Ewropa hem jî Rêxistina Saxlemiya Cîhanê dibêje ku ew ê hewcedariyên tîmên rizgarkirinê û dermankirinê her ku biçe zêdetir bibe. Belê. Em vegerin cem birêz Sîrac Çelîk ku niha li Amedê bi me re ye. Wan maseyek yan jî ji bo krîza erdhejê damezrandiye. Kekî Sîrac ez hîvîdar im vê carê dengê te baş be. Te dixwest behsê rewşa xelkê bikî bi taybetî jî serê sibeha ku erdhej lê çêbûyî. Fermo. Mixabin diyar e dengê me dîsa nageha kekê Sirac û dengê wî nayê cem me. Bi mixabinî ve yani. Serê sibê yani di wê tarî de hem berf hebû hem baran hebû. Zehmetîkî mezin bû Em dizanin rewşa înternetê gelkê li Amedê û cihên artêşê gelkê ne baş e niha. Înternet tê birîn û înternet gelkê gelkê lawaz e li wan herêman. Lê em dizanin ku ew artêşa sehariya îro duşembûyê piştî demijmêr çarî sibehê rû day helbet li gelek cihan bûye. Bi tenê ne bi tenê li Tirkiye li Sûriye rû daye. Li herêmên Idlibê, li Helebê. Qurbanî lê çêbûne û xelk tê miriya di bin avayên herifîn de wekî peyamnêrên me dibêje wekû peyamên digehne me jî ku berî dorê saet û nîva dîsa ertêjeka gelkê bihêz li Mereş li belkî 7.7 bûye yan 7.5 bûye dîsa wê tirsek mezin di nav xelkê de dirust kiriye. Ji bilî wê jî li Herêma Kurdistana Iraqê heta li bajarê Bexdayê û gelek bajarên dî li Şamê li Sûriya hest bi wê erdheja mezin dikin ku kirine û dikin jî bi taybet jî a vê dawî lê dîsa diyar e ziyan li wan deran çênebûne. Em ê her agahiyek nû hebe em ê we agahdar bikin li ser wê erdhejê li Amedê yan li her cihekî dî em bikaribin xwe bigehînînê.